Dema xweş be bînerên Rojava TV. Tiştê herî zehmet ew e ku koçber di hundirê welatê xwe de koçber be. Ji ber sedemên dakirkeriya dewleta Tirk her wiha hovîtiya çeteyên ku pê ve ne. Xeleka me îro ya bernameya Dorbîn em ê serdana koçberan bikin ta ku em li pirsgirêkên we guhdar bikin, zehmetî û pêwîstiyên we û em ê bi cihê peywendîdar re parve bikin da ku dengê we bigihêje û her wiha hêviyên we ji bo sala 2026 an bi me re bin ta dawiya xelekê. Dem baş? Dem baş, dem baş. Selam. Hûn çawa ne? Em baş in, çawa ne? Ser çava. Spas. Destpêkê bi te nas bikin. Fewziye Hiso, saziyê malbetê şehîda. Tu ji bajarê Efrînê ye. Erê. Ez pirsa min ew e, weke koçber rewşa we çi ye? Wek koçberiyê Efrînê carek û di du sisê koçberî pîşa me derket. Yanî rewşa me astengî ye. Yanî astengiyê miletê Efrîn dikişîne zehmetî pir e. Ji bo sar e, serma ye, heya niha pir mal sobe tune ne, heya ma derî tune ne. Yanî çek û berê wan giş yanî gî tişt li şûn wan ma. Em derketin Şehbayê xwe girtin li wir jî hiştin. Me berê xwe da Cizîrê. Meelesef vir jî yanî her malbat ne me bibîn li medresan e, li cin yanî cihê tê de ciyan dikin ne cihê însan tê de ciyan bike. Wek munezeme, wek alîkarî dibê dest em destê xwe din vî miletî ji miletî re kom dikin tînin meelesef alîkar tune. Yanî rêxistinê mirovî bi carkê re bi we re ne alîkar e? Na. Ebeden. Yanî tê jî tiştekî besît yanî nagînî rû bikî milet. Yanî tiştinî ne milet pê ciyan bikê. Tiştinî rotînî yanî tînin ê bê ka milet kum bikin em ê tişt bidin wan çenaq feraq meraq xwe tînin ka milet tê çi bikê. Yekî vî tiştî çi bikê tiştê gerek milet tiştê ciyanî rû bi rû gerek. Tiştê alîkarî wan bê çekine berine tiştê malê ne derî tine ne tiştik tine yanî. Her medresa bibîn milet yanî tu dêşî. Yanî êşekê miletê goçberî Efrîn û şekil am her yek ji ku goçber bûye êşek pir. Yanî astengî pir. Baş e di aliyê zehmetiyên ku dema yanî koçber piraniyê wa bê xanî ne belkî ku hemû bê xanî ne lê ji di aliyê kirêbûna xaniyê de di aliyê acarata de hûn çi zehmetiyan dikişînin? Wellahî zehmetî pir. Niha ev bibin xerfek xerfak hewşik xerebe yek jê ez. Her cî ez cî ez tê re ciyan dikim ne ti mali ti xanî ye û bi kirê. Û hîn qebûl nake wê kirê jî her çend roj were ka derkefin. Kirê yanî ji bin sed dolarî tune. Ma miletê ji ku wînê? Goçberek însan goçber bî ne kar ne mal ne tiştek. Ê ji ku bidê? 150 û 100 û 200 û ne razî ne jî. Yanî astengî kiriya jî zêde pir. Ji ciyanê rojane demê astengî kira zêde pir. Ji bo milet jî pir e û em de berê xwe didin ku jî dibê tişt ji pençê me nate der ji bo xaniya. Yanî meelesef milet dêşê. Yanî goçberiyê Efrîn ew Şehbayê û her derekê dêşê. Her deverekê goçberîn hatîn niha li vî hundirî Qamişlo de em rûniştin li vî bajar de êşekê me ê herî mezin kirê. Yanî kirî zehmetî. Yanî ana em bêjin Rêveberiya Xweser li gorî îmkanê xwe, derfetê xwe alîkariyê ku pêşkêşî we dike yanî kêm zêde têrê nake. Yanî Rêveberiya Xweser milet ne şexsek û ne du ne bi hezara însan hatî goçberkirin. Ma Rêberiyê Xweser ê çi bike û çi neke, dike ne nake bes têrê nake. Yanî her aîlak deh kes ma Rêberiyê Xweser çi bike? Alîkar dibe fon be yek tiştik be me îxasê çi ye ne hew e cihanî ne bes hew e. Niha xaniyê Rêveberiyê Xweser nika mudaxile bike xwedî xaniya heye. Her kes xaniyê xwe xwedî xwe heye. Erê medrese vekirin, li vira ciyê ser riya me têr vekirin bes kê el'edim. Ne derî ne şibaka ne tiştek heye çi bin tu bin tine yanî. Çi bikin pir mal li ser axê çadir bin xwe ve rêxistine. Vê çêlî vistanê her zarokê çi gî nexweş. Her nexweşiyê di nav goçbera de niha li derekê ciya nabê wê nexweşiya. Gî ji sermê û ji tinebînê. Yanî em deykin yanî me re bibasê me re dibe yanî zirarê tu bi xwe dikî. Ne? Me re zirarê bi xwe dikê. Yanî koçberî zehmetî ye û milet pir astengê dikişînê. Mafê mirova jî xwe dikê ki ez alîkarî vî miletî dikim. Ka çi kir? Ka çi gand vî miletî? Ji livîneke û isfinceke yanî milet alîkar dibê. Tiştin pêwîstî hacetî ji wê bêtir heye. Derman, nexweşî. Ka alîkar bi kerem ki. Tu hiqûqul însan dawe dike ka? Yanî zehmetî pir. Yanî niha em bêjin piştî ketina. Rejîma Esed ya berê hêvî çêbûbûn ji bo vegerê. Niha her kesê ku em bêjin rewş aram e li Efrînê ku karibin vegerin yan hîn ew xeterî berdewam e? Na xeterî hey. Xeterî heye û heyîn ji berê bêtir heye. Berê te zanî çete destê xwe dînayî di wir dayê, te zanî tu derê tu çi dikî niha tu nizanî çi yî. Em li El'amê alîkî piştî ketina rejîmê ala esas rejîmek ecerat ji wê xerabtir. Hîn tiştê hew dikê ê berê nedikir. Yanî ka çi kir ji milet re? Yê însanekî dişînin derê Efrîn dibe zem nav cîwarê xwe ne ew astengê dikişîne jê berê bêtir dikişînê. Lêdan jî heye û pera jî ji wan distînin û ciyê wan nadinê milkê wan tiştekî wan heya niha nadinê. Yanî astengî ne ne cîkê aramî ye. Na. Belê yanî ana em derbasî sala 2026 an dibin bêguman berxwedaniya we berdewam e, hêviyê we berdewam in. Yanî ev 25 jî me derbas kir hûn hîn koçber in. Daxwaza we ji bo sala bê, hêviyê we, xwestekê we? Hêviyê me mezin e. Ji bo em ê vegerin. Û min sûker yan em ê vegerin bes bi serbilindî. Ne wek hêviyê ku dijmin dibê. 2026 hêvîkî me û gavekî herî mezin heye û baweriyê me jî bi zarokê me û bi rêxistinê me heye û miletê me jî baweriyê xwe bi xwe heye. Em ê vegerin û bi serbilindî. Astengiyê me kişandine pir in. Bes înşallah em bi hêvî ne. 2026 gavin baş, gavin rind ji bo vê goçberiya qut bibe besê kafî ye. Yanî hêviya me mezin em vegerin ci warê xwe milet tev da bi aştî, bi aramî û bi serbilindî em biêşin. Hêviya me jî ew e nêzîk em û li Efrîn bibînin. Înşallah. Û em giştî bi hev re tev elamê xwe, zarokê xwe û rêxistina xwe û serbilindî bin al û mercê xwe û xwînê şehîdê xwe em ê vegerin. Û hêviya me ew e. Gelek spas ji bo te. Sax bê ser çava saeta we jî xweş û em dixwazin va denga bi dinyayê tevdagînê û em hazir in her wextikê û her tiştikê re wek goçber. Em jî wek ragihandinê em sozê didin we wê dengê we li her derê belav bibe. Temam saeta we xweş serkeftin bê ji we re. Spas. Dem baş. Dem baş ya û xêr hatine. Ehla û sehla. Gelek spas. Destpêkê em te nas bikin. Navê min Siyaben Silêmen e. Miletê Efrînê ê ku ji ber bûne li min hemî deverê Cezîrê û em cihê xwe li Qamişê digirin. Baş e. Ez ê pirsa min ew e îro weke koçber rewşa we îro çi ye? Rewşa we, rewşa me gelekî ew ne em tenê ew hemî miletê me yê Efrînê ew zehmetî ji bo meîşê de ew kar û xebatê xwe dikin bes gor rewşa Efrînê ne wek rewşa Efrînê. Rewşa Efrînê ew cihê me bî, warê me bû. Yanî em bi aramî bî, me karê xwe dikir, me bi serbestî dikir. Ew Cezîre ew çîçkê zehmetî tê de heye. Tu kar neke û tu rewş gelekî zehmet e. Xaseten milê de em bêjin miletê meîşetê de. Meîşet gelekî zehmet e. Wek dijmin ser me ferd kiriye ne bes milet ser miletê hemî Kurd ferd kiriye ne bes miletê Efrînê ye. A miletê me yê serê Kaniyê heye Girê Spîye ye hew jî zehmetî dikişînin. Yanî hew jî wek me zehmetî dikişînin koçber in. Baş e ev zehmetî yê jiyanî pirsgirêkê tu behs dike çi ne wek çi? Em bêjin wek meîşî ew meîşê me yî herûj. Herûj ti pê tiştê esasî. Em bêjin ew nan e, av e, ew yanî ti dikê biemnînî ka çi ti kar nekê. Em bûne wek rewşa Ewropî an berê em diçûn însanê diçû Ewropî digot ka rewşa te çi ye dibê wela sibê dernekim ez hîro kar nekim ew hîro ez nikarim biîşim. Ê me jî we bûye. Rewş jî ser me de hatî wekî zerfekî ew ne te hemî pirsgirêkê Sûriyê hev e. Ne bes miletê me yê Efrînî. Miletê me yê Efrînî gelekî ew du cara koçber bû. Yanî ew niha ez ji bêjim mesela sê cara ew xaniyê min talan bû. Ew tiştê min talan bû û dîsa jî rixm îrade heye dîsa jî em ê meîşe dûr meîşeyê têxa. Yanî em em jî dixwazin mesela ew însan wek Umam Mutehîde ew munezemet alîkarî vê miletî re bike ê baş bibe. Yanî em wê tiştî ji me re. Baş e zehmetiyên ku di aliyê hinek hewl didin koçberê Efrîn, Şehbayê, Serêkanê dixwazin xaniyan kirê bikin lê zehmetî di vî alî de heye. E, rast e. Ew niha rewşkî vir jî zehmetî ye. Ew sîstemê vir ne wek em bibên Efrînê. Berê Efrînê ew însanî koçber dibî, miletê me ji taxa din. Koçber dibû yanî me alîkarî bi wan re dikirin, me xanî dida. Em dihatin vir jî ew xanî jî yanî ew tu kirê. Kirê vir jî zehmet e. Ew gî xanî erebî dikin bînaye û el azm e. Li Efrînê newe bû. Ew xanî hazir dibî bi ser kilîtê didate. Ê vir newe ye. Kiriya xaniya çi qasî ji we dixwazin? Yanî ew ê Tev lawaz 50 dolar e. Yanî ew niha 50 dolar gor koçberê me yê Efrînê gelek e. Yanî em jî dixwazin ew Rêberê Xoser jî ew vê piskêkê hundirê Rêberê Xoser de çareser bike. Em çend cara wek belediye û şaradariyê em derin ji wan re dibêjin yek û du vê piskêkê çareser bike hîn vê piskêkê çareser nebû. Em dixwazin 2026 Were çareserkirin ê baş bibe. Yanî ew em em nizan kîjan vegerin cihê xwe warê xwe. Belê hêviya min jî ew e ku nêzîk em li Efrîn bînin gelek spas bo te. Temam serkeftin bê ji we re jî em jî dixwazin serkeftinê mezin bê em vegerin warê xwe û cihê xwe jî em we miletê Cizîrê em di hundirê Efrînê de jî bibin. Spas ser we. Gelek spas. Dem baş. Dem baş. Hûn çawa ne? Baş in, hûn çawa ne? Baş e gelek spas. Destpêkê em te nas bikin, tu xelkê kû derê ye? Ez xelka Efrînê me, ez ji gundê Xelnêrê me. Nehiya ku bi Xelnêrê nehiyê Efrînê ye, bi ser Efrînê ve ne. Yanê mabêna Efrînê û Xelnêrê teqrîben rib saet e, te çiqas kîlometre ez nizanim. Navê te? Navê min Fîdan e. Ez bi xwe Şêrewîn bîm. Min bes li gundê Xelnêrê min mêr kirî. Baş e. Pirsa min ew e îro wek koçberên Efrîn. Niha em bipirsin rewşa we çawa ye? Wela rewşa me em zehmetiya her tiştekî yanê zehmet e. Em bibê ne zehmet e yanê bû hey sal in em zehmetiyê pir dikişînin û em ê hîn jî bikişînin. Zehmetî me her derekê de dî. Me li Efrînê zehmetî yanê di bin top û teyara û her tiştekî me dî. Em derbazî Şehba bûn. Em hatin Şehba me Şehba jî zehmeti pir dî. Heta çîçkê yanê Imûr hat ser hev û dîsa jî me zehmet dît. Dewletê rêk li me girê dida, mazot nedişand, tişt tune bû, nan ser me qut dikir, yanê derman ser me qut dikir, her tiştek ser me qut dikir. Ê dîsa jî me digot em manê axê Efrînê em bernadin. Lenî ciyê bav kalê me ye. Nahir û cîkî tu lê esasê me re esas tune bê ya pil ser nas kinê. Nahir û em Efrînî ne. Em nikanin em bibên em dewletik din in, em gundik din in. Ê niha em goçberî Şehba bûn. Me heft sala Şehba jiyan kir. Me zor û zehmete pir kişand. Em hatin Şehba jî yanê ê Şehba pir çetin bû, muface. Yanê mabênê saetkê û nîv saetê dor çirmî me tewiqandin. Em kê ji xêma çadir in, em kê derên, em nizanin em kê çû derên. Û malbat bi min re û erebê min tune. Yanî xudan xêr hene. Wê got erebê zarokê min her bûkeke min sê zarok xwe hene. Bavê vay lawê min î şehîd ketî zarokê xwe li gel min bîn. Hew jî li aliyê min bi cihê kar dikir. Ê el pir yanî min zehmete pir dî. Em bibên me pir nedî. Ê em hatin em gihîştin çate pêşê me meriya şerjê dikin, meriya dikujin. Erê me li Efrînê dî bes me wek Şehba nedî. Zehmetiyê me li Şehba kişandî me li Efrînê jî kişand bes ne wek Şehba. Zehmetî bûye Şehba. Em derketin, em du roja di retlê de man. Sar û serme çiqas zarok dimirin, kal û pîr mirin. Me kal û pîrê xwe li ber herşê, ber meşfê me kirin. De ax me lê kir. Yanî ar bî. Li pêşê me zarokek li ser binî ehdas em hin xwe ser mektebê riçe dike, zarokî 10 salî şarjê dikin. Ê daxê em we dibînin em dicerifin yanî em bibên em tiştî ana qebûl nakin. Bes çima ev dewletina vî tiştî qebûl dikin? Niha were hêro em jî îsan in hûn jî îsan in. Em jî qûl in hûn jî qûl in. Xwedê em dane dinê. Niha hêro em jî qûl in em loxetê xwe dixwazin, em dixwazin zimanê dayîkê bibafin, em dixwazin em ser axê xwe ciyan bikin. Hûn çima me tim goçberî vir dikin, goçberî wir dikin? Behsa çi dike behs. Belê yanî ana zehmetiyê jiyanî hûn dikişînin li vê derê. Yanî hûn çi zehmetiyê dikişînin di aliyê meîşî de, di aliyê xaniyan de, di aliyê hacetê we bi çi hene? Bi Xwedê li vi derê jî em zehmetiyê dikişînin. Zehmetiyê mazotê em dikişînin, zehmetiyê nên em dikişînin. Niha nên. Nan li ser me kirine 3500 wereq. Niha belkî qe me re tune yanê em bibên em li malê xwe bûna darê me hebûn, mûsimê me hebûn, me erdê me hebûn. Bes li vi derê em kê ser çi wînin, ser çi esasê. Niha kesekî li me re dinêre yanê ne minezeme li me dinêrin, ne tên ser dikin, mesela zirûfî vê malbatê çi we. Niha em ketine vê mirebeî. Minazeme bila em ê çê çê natê li me nanêrin. Nabê hûn çi dikin, hûn çi diîşin. Em mecbûr in em jî tim daqurtînin. Me re nikanê jî tim biîşê. Zehmetî li vir me pir dî. Yanê zehmetiyê sermê, zarok in, nexweşi pir bûye, derman tune ne, meşve biha ne, doxtor biha ne. Na zarokî te nexweş dibê, erebê te tune bê tu kê erebagê bibê koşê pere derê. Yanê hev jî zehmet e. Mazot mesela tune taqê pêncê me ez kanim mazotê wînim werim. Zehmet e. Pere tune mesela mazotê bikirim ez ê ji ku wînim. Ez li malê xwe bim ez ne hana me. Em ê xwe li Efrînê em goçber bîn em zengîn bîn. Em hatin Şehbedî em hatin vir em kok sêfîl bîn. Yanê wed'ekî pir zehmetî em dikişînin û heta niha em dikişînin. Belê tevî koçberiyê lê berxwedanî jî we kir. Hûn weke malbat yanî berxwedaniya we di aliyê şehadetê jî hebû. Tu kar behsa vê nabikî? Wele hîn ew jina min yanê ekê bim 2006 da berî wê tevlî rêxistinê bû esewîş bû hew jî şehîd ket şerê Helebê daxê dest pê kirî ser haciz hew jî şehîd ketî yanê tikê bibê 10 sal in. Ez hatim goçber bîm min şehadeta wî li şûna xwe li Efrînê hişt. Ez hatim Min şehadeta wî li Efrînê ji min re Şehba çêkirin. Me hew jî şûna xwe hişt. Em niha goçberî Qamişlê bîn. Em hatin Qamişlo ew kurê min î mezin bû. Bavkê sê zaroka bû. Hew jî li vir kar dikir. Çû ber Seda Tişînê û Seda şehîda bû. Wî jî kelik pir mezin da. Him li Efrînê jî kel da û him li Şehbe jî da û hat kelik mezin li vir jî da. Pir berxwedanê dikir, şerê gidera tevê dibî. Ê hew jî hat li Seda Tişînê şehîd ket û xwedî dibê şehîd namirin. Ez xêrî vê behsa çiçikê behs. Belê şehîd namirin û hêviya me ew e ku nêzîk em we li Efrîn bibînin nav mal û milkê we, hêviya serkeftinê û Xwedê we biparêze. Em jî wê rêjê dinêrin, rêça şehîdê xwe herin, em hîviya me em vegerin ser axa xwe, em vegerin welatê xwe. Yanê hew kurê min dayê şehîd ketî, berî şehîd bikevê, digot ma min Efrîn nedî ma zarokê min ê bibînin. Ku dayika min ê bibînê. Ê hew jî çû û îşallah vegera Efrîn bê û serkeftina me bê. Belê, gelek spas bo te. Sax. Dem baş. Dem baş elif selam. Tu çawa yî? Way tu sax min hûn. Em kêfxweş bûn me wedî ew lîqayekî wanî em bînê gudê bersîvê xwe bidin alemê û dengê me bibîsin çi me re bû çi nebû. Belê gelek spas ji bo te. Destpêkê ji xwe em te nas bikin weke nav tu ji kû derê ye? Navê min Mihemed Welo ye. Min re ê zanibûnê Ebû Xebat e. Ez ji gundê Şehba me, gundê li Babê me. Baş e, tu weke koçberekî Şehba ye. Pirsa min ew e, rewşa we çi ye? Wela rewşê me yanî ku em bêjin baş e, ne baş e. Yanî însan hîro ku ji malê xwe koçber bû, mal maketê xwe gê berda û derket, koçber bû nû ve ser mê de û erê na. Yanî maketê te me gîl bi derê man, me berda em hatin, em ne baş in. Em bêjin baş in, em ne baş in. Ê serva esasî qederek li me bû û te dî çetayê hemû çetayê Tirka û erê êrîşê me kirin û em ketine çam yanî çamberekî de yanî navberê Şehba de bûn berê. Berê de em nav yanî nav ew de bûn yanî bînî gotî me înhîsar ketibûn înhîsarekî de û va dawiyê de jî te dî êrîşê bû çeta bû û dewletê Tirkî jî musaedê wan dikir. Û halî Cebhet Nesra halîkî re bûn. Em ketine bi înhîsarê de. Em dawî wî hevala Qerastan em derketin, em koçber bûn. Ne bi kêfê xwe re em koçber bûn. Em bi zorekî koçber bûn. Û em va koçberbûnî de yanî em bêjin baş in, ne baş in û em ne razî ne, bes qederekê me bû em koçber bûn. Baş e, te behsa nerazîbûnê kir. Pirsgirêkê we çi ne? Îhtiyacê we çi ne? Niha hûn li vê derê li bajarê Qamişlo ne. Hûn çi pirsgirêkê jiyanî dikişînin? Pêwîstiyê we bi çi ne? Zehmetiyê ku bo re derbas dibin? Em koçber bûn, em destpêkê em hatine Reqa, Reqa me henîvekî man, em paşê vegeriyana hatine Qamişlê de. Yanî pirsgirêkê vê derê ev yanî ne ez gel şexsî xwe bêjim, em hemû milbetê me şehîda xasen em ka rêsazî milbetê şehîda dikin vê derê em dikarin îşegê wan em parê hev bikin. Yanî îşegê wan jî çawa îşegê wan hene hingek hene mektebatan e, zehmetî acarê hewşa hene li vê derê û tedî koçberbûn e yanî derketinê wan ji koçberbûnê de kok bi xwe re tiştek nanîn. Yanî êkinê xwe de derketin. Ê ev koçber me li vê derê ew çawa meselen 50 dolarî 75 dolara acar ev zehmetî dikişînê. Zehmetî ji kî kehrebê heye, zehmetî rûştinê wan de heye, hewşa diftilin digerin hewşa nabînin. Ev zehmetî me milbetê me şehîd e û hemû milbetê me yê koçber wî hatî Qamişlê ev canê dikişînê. Belê yanî em bêjin niha Bê guman hêviyê we ew in ku vegereke hûn vegerin Efrîn. Em bêjin ji bo sala 2026 û niha hikûmeteke demkî ya Şamê heye. Hûn bawerim siyaseta wê piçekî diyar bûye. Yanî danûstendin hene. Hêviyê we hene ku niha li gorî siyaseta hikûmeta demkî ya Şamê ya nû hêvî hene ji bo vegera we? Ê vegerandinê destpêkê de ji mehnê vegî du ma dihate dî ê me yê meclîsa me yê Efrînê malbat top kirin û êkê biftilê Efrînê biftil ê û ê nefirtilê navê xwe bidê hinke nav dan got em biftil hinke got jî em nikarin biftilin ê ez rastiyê ez ê bêjim yanî malbatê me ekter jî nafirtilê bo amanet wêrê tune ye. Yanî amanet kesî qet wê lê derê tune ye. Xelkê me yê koçberî vê derê dibêjê, hêzekî me wê der hebe, quwetekî me yê asayîşê wê der hebe, hêzê me yê wê der hebe, em dikanin herin. Yanî dikanin himayetê me bikin. Ama ku em koçber bûn wê derê û yanî rewş ne ser hev e. Heta rû hîro îtîqalat hene, kuştin tê de heye, pir tê de heta ne rûyê Efrînê de dibe, Şehba de dibe, heqas milbetê me radikin. Ew radikin muqabîlê fidiyê, muqabîlê sebebekê besît de wê berdine meselen 500 dolar e, 1000 dolar e û ta bidin ta derkevin. Ê ew bergê de koçber bûne. Ew 500 dolarî ji ku derê were ye û 1000 dolar ji ku derê were ye. Serva esasî yanî malbatê me rixum ino li vê derê rûniştiye bi acara û zehmetî dikişînê narê bo şexsî wana bo yanî rewş beşê rewşê ne baş e ew narin. Ez ê pirsa rêxistinên mirovî bikim, munezemat alîkariya we dikin, bi wer alîkar in? Munezemata destpêkê de Iraqê de hebûn munezemat, baş bûn munezemat. Aniha vê rê munezemek heye ê Qamişlî ê ez zanîmî munezemek heye. Her mehekî her şexsekî 20 dolara didin, 24 dolara didin. Ev yanî ev munezama ê li Qamişlî de me diye. Û êdîn şîrê xistin. Lê dîs têrê nake. Dê ma kî çi bike zatî û hingek hene milbatê me hene ne kara dane şî. Yanî ê meselen ê kar de şî yanî fonekî xwe digirê, tiştek maaşekî xwe digirê yanî du ro sê ro pê îdare dibe û bi vê derê de û heval ê me yî zatî koçberbûnê de ê bedelî xasê didine milbat de. Yanî ev musaedê ê rindî rind wana re milbatê me yî koçberbûnê de ev musaedê bedelî xasê didin meclîsê me yê Efrînê. Ew baş e pir baş e hevalê di me re. Gelek spas ji bo te. Sax bî ehla û sehlan bi kêf xweş bûn we dî spas ji we re jî. Dem baş. Dem baş. Hûn çawa ne? Sax bê çawa ne? Destpêkê em te nas bikin. Ne Leyla. Sazî malbet şehîd e. Ji kû derê le? Ji Efrînê. Nehê Mobet. Baş e. Em pirsa min ew e, weke koçber rewşa we çi ye? Wela demê em ji Efrîn derketine, berî em derketine yanî me gelekî zehmet dît, me me êş gelekî me dît. Bes ema me got em ji welatê xwe em dernakevin. Yanî heya em wê xwe welatê xwe rêzgar nekin em dernakevin. Ê mişkila teyare hafê me digeriyan yanî gelekî me êş dîtin em va me got em dernakevin. Yanî em hîn bileks va em derdiketin me digot dinya ku çawa bibe em axa xwe em bernadin. Ê bes mişkile ser me nehêştin. Yanî ne ji teyara ba çi bihato em ji mala xwe derneketin. Em 58 roja me ber xwe da. Yanî me gelekî jî va em çûn jî û va em hatin jî. Yanî gelekî yanî ji wê tiştekî wê jî tune bû. Emo gelekî me êş yanî zehmetî emo gelek bû yanî ne hindik bû. Yanî wek şerê Efrînê û Serê Kaniyê yanî her deverekê yanî wek tu derekê tune bû. Emo ma em ça bikin ma dijmin e. Te got dijmin yanî av disekinê dijmin nasekinê. Yani heya me got em ê berdewam jî bikin û înşallah em ê berdewam bikin û her derekê jî yani dinya xwe re bibe çi bibe em ji welatê xwe em dernakevin. Niha em li vê derê ne dîsa em ji vir jî dernakevin. Yani ma Efrînê me gelek me li Efrînê me dîtî me li vir nedîtî. Ema êşê vê derê çi ye? Êşê vê derê ne tiştek li miqabilî Efrînê. Yanî Efrînê me got niha vê me ne Efrînê dibê niha gerek hûn Efrînê vegerînin. Me got înşallah bi demê em werin em ê Efrînê jî vegerînin wê Serê Kaniyê, wê Kobanê, wê her derekê wê vegerê. Ema wilo jî çê nabe. Yanî her heya em bi ser li piya bin va em ê berdewam jî bikin wê vegerê jî û em ê serokê xwe ji nav xwe de bibînin. Yanî ey tiştek bibe jî va xelas yanî em zanin ev ya ciyê me ye, erdê me ye, welatê me ye. Me haqa şehîd û ket va hatandin. Me ama dinya xwe rakirin. Me em em ê çawa bikin? Me hey em kanin em ê berdewam jî bikin û em ê karê xwe jî bikin. Yanî em wilo ser dijmin de em ber nadin. Demêk me ser dijmin de ber da zat wê êrişê me bike. Yanî hey em kanin em wê êrişê em ser xwe de em nêlin û em ê derkevin û çi warê xwestin jî va em li her derekê em amade ne û em ê bikin jî înşallah serkeftinê herî mezin jî wê me bê. Baş e û li Qamişlo tu dimîne? Niha li Qamiş niha li Qamişlo dimînim. Yanî. Pirsa min ew e, zehmetiyê ku jiyanî hûn dikişînin, pêwîstiyê we bi çi hene, hacetê we bi çi hene? Yanî êg em dixwazin yanî em vegerin Efrîna xwe ser welatê xwe. Yanî demê niha em erê her ku de herin welatê me yê bes wek axê me re çênabe. Yanî em naxwazin axê me ji dest me here. Ma axa me ji dest me çû ma em ê ku de herin. Yanî tu ku de here û yanî tê astengê jî bikişînê tê her tiştekê bikişînê bes ema welatê me re xêr şî ye. Yanî tu dibê ez li ciyê xwe bim va konik bê jî dîsa ez ê xwe tê de hîmaye bikim. Bes ema ne wekî vi derê ye. Ema vi derê em gelekî me zehmetî jî dît û me êş dît. Yanî demekî em derketin em çiqas ciha geriyan heya me bi ciyê xwe girt û va em di ciyê xwe de sebitîn û ema niha jî yanî dîsa jî em dibên ku çi bibe jî em ji vir dernakevin. Yanî niha em li Qamişlo bîrî pênc sala çar pênca em li Qamişlo hatine rûniştin. Ema em ê li vi derê em ê berdewam jî bikin û çi bê xwestin jî û em ê bikin jî. Pirsa min ew e, ji bilî Rêveberiya Xweser, tu rêxistinên mirovî, munezemat alîkariya we dikin? Ê wela demê em ji Efrîn em derketin va em hatin li ew ê aliyê me yî ê Eşûriya, gundê Eşûriya va em hatin yanî gelekî munezeme va hatin jî va çûn jî yanî gelek tişt va me re qedandin. Ema em hatin Qamişlo, Qamişlo gelekî ji me re ê ew nedîtin. Ema niha xanî em ku didarin dibê xanî bi sed dolarî, 50 dolarî. Ema wilo jî çê nabe, ma şixul tune bî. Yanê niha birê min ew ya niha ew jî bi destekî bi hesbî. Çavê wî seqet e. Yanê em ê çi bikin? Û ew tenê li halê xwe ew dişixule. Yanê li vê derê bi tenê jî çê nabe û wê zarokê wî jî hene. Yanî em hinekî li me jî miqate bin wê hîn baştir bibe. Yanî em jî wek sazî malbatê şehîd de yanî gelek va ji me jî çûne, va haqa êş jî me dîtî û va her tiştek me dîtî û dîsa jî em dibên em ê berdewam jî bikin û em ê serkefin jî û em ê karê xwe bikin. Em dibên îro sekinandin ji me re çênabe. Çima çima em ê bisekinin viqa xwîn û ket me da dînayî. Ma em ê hîro jî li mala xwe rînin û em ê hîro jî wilo bikin çênabe. Ille jî em ê karê xwe berdewam bikin bila xwe kedê xwînê me li erdê nekeve. Ama îro seke seroketî îro bî 20 sal 25 şeş sal in îro di hepsê zîndanê de ma ew seke ji bo kê dike ne ji bo me dike. Demê îro me ji wê re nekir ma î din nekir ma kê bike na seke her yek ciyê xwe ê xwe hene. Yanî rêveberî xwe heye. Çima rêveberiyê me yê tune be? Em jî gerek liyaqê wê rêveberiyê xwe bin û em jî karê xwe bikin, berdewam bikin, em jî liyaqê wê derkevin û em jî xeta pêş û pêş şehîdan em bernedin. Yanî çi ji me bê xwestin gerek em bikin. Yanî bi şev û rû em li malê xwe nesekinin. Ma ji bo çi em ê bisekinin? Demê ku rû em sekinîn kedê şehîdê me giştî li erdê dikeve. Bila kedê wan li erdê nekeve. Bila ew jî rehet rehet di goristanê de bila goristanê xwe vehesiya xwe bibînin ew jî yanî bila xetê wan em bernedin. Demê ku me rû xetê wan berda em giştî berdidin. Çima em ê berdin? Ji bo kê ye? Viha xwe kedî me tê de ye, tavî me tê de ye. Hîro jî em ê bi tiştekî re em ê tavê xwe li erdê xînin em ê çê nabe. Em wê kedê xwe li erdê nehêlin. Heya ji be ji me bê, heya nixtik xwîn canê me de heye û em ê berdewam jî bikin û em ê bi serkeftin, serkeftina herî mezin jî wa me bê û dîsa çi ji me bê xwestin jî em tim amade ne, gerek şev û roj em li ser piya bin. Hêviya me ew e ku demeke nêz de hûn li Efrîn em we bibînin. Înşallah, înşallah em ê hev bibînin. Gelek spas. Sax bê hele. Serkeftin bê ji we re jî û ji me re jî. Dem baş? Dem baş, hûn bi xêr hatin. Gelek spas, hûn çawa in? Hemdullah, çawa yî, tu baş î? Baş im, spas. Destpêkê em te nas bikin. Erîfe Bekir, endama Rêveberî ya Meclisa Jina Sûrî. Rêzdar Erîfe, tu bi xwe ji xelkê Efrîn e? Erê, ji Efrînê me. Ku derê Efrîn? Em ji Nahya Reco ne, gundê Bilêlko, bes ez li Efrîn bûme û mezin bûme. Baş e, pirsa min ew e, weke koçber, yanî em pirs bikin rewşa we çi ye niha? Rastî piştî dagirkeriya Efrînê 2018 de sal û nîveke li Şehba mam û piştre me berê xwe da Cezîrê li Qamişlo em rûniştin, em bi cih bûn. Rastî miletê me ye, erdê me ye, welatê me ye pir xweş e lê pir zehmet jî ji me re. Em pir zehmetiyê dikişînin. Yanî însan ciyê ku lê bûye û lê mezin bûye û jê koçber bibe bi darê zorê pir zehmet e. Yanî rojane em di mirinê re derbas dibin. Yanî em dixwazin wek xwesteka me rojekê berê rojekê em vegerin. Ji ber ku gelek zehmetî em dikişînin. Yanî niha em zehmetiyê wê ji we re bêjin saet lazim in ku zehmetiyê ku em li derê dikişînin. Baş e em behsa zehmetiyê em bêjin herî ku giran bin, behsa zehmetiyê jiyanî bikin. Çi ne weke çi? Ya rastî tiştê berî her tiştî me mirovê xwe winda kirin. Her yek belav bû, bi derekê de çû. Niha em pir bi êş in ke em nikanin dê û bavê xwe, birayê xwe, zarokê xwe bibînin. Ev êşekî pir mezin em dikişînin. Yê didiyê malê me tune li verê. Yanî ev kirê ku em wek dibê her çend roja xwediyê malê ê bêjin werin ji mala me derkevin ji ber ku êkê biha bikin. Yanî her malik ne kêmî sed dolarî me birine. Ne kêmî sed dolarî û me re tune em nikanin. Yanî însanê ku bi cilê xwe ji mala xwe derketî ê kanibê sed dolarî bidê. Xêrî yanî wek dibê gelek îhtîyac hene ne bes kiriya malê ye. Yanî rastî em di aliyê malê de pir zehmetiyê dikişînin. Bihabûn e, ev bihabûna jî yanî em nikanin. Ema em li Efrîn bûn yanî me ne xema me bû. Çiqas tişt biha bû, zeytûnê me hebûn, erdê me hebûn, emlakê me li vir li wir hebûn, ama li vir emlakê me tune ne. Yanî ev fûnê em dibin, yanî em nikanin xwe pê jiyan bikin. Pir zehmet e yanî di aliyê jiyanî de yanî gelek tişt hene li derê wek dibê adet, teqalîd yanî çiqas bibe her Her miletekî adet û teqalîdê xwe hene ama em ji wê ji dûr ketine, em ji wê tiqûsna bi dûr ketine. Yanî em dixwazin car di wê tiqûsê xwe jiyan bikin. Yanî gelek zehmetî hene rastî ku em dikişînin rojane di malê de gelek zehmetî hene. Belê Rêzdar Erîfa yanî niha koçber Îhtiyacê wa hene, ew ê wa hene. Her dem rêxistinên mirovî li gorî dibêjin, li gorî derdikevin daxuyaniyê dibên em alîkariyê koçbera dibînin. Tu rêxistinên mirovî hûn tu alîkariya ji wan dibînin weke destek alîkarî. Em bêjin carek û du car û sê car jî hûn koçber bûne. Di vî alî de hûn çi dibêjin? Ya rastî pir şerm e demê munazemat bêjin em alîkariyê koçbera dikin. Ji ber ku va heyt sal in em ji malê xwe derketin û em hatin vi derê. Yanî me tişt ji wan nedîtiye. Yanî balê xwe bide însanê koçber demê derê derekê her tişkî jêr temîn dikin. Malê ne, pêdiviyên jiyanê ne, yanî xwarin e, vexwarin e her tişkî ji wan re temîn dikin. Ama ê me yanî rêveberiya xweser Spasiya wan dikim, heger ne ji rêveberiya xweser ba ev miletê rastî pir di tehlûkê re derbas biba. Ama dema em ji Efrîn derketine û du cara jî em koçber bûn, yanî rêveberiya xweser bi wacibê xwe re bû lê giran e. Giran e yanî ne bes tenê Efrînî hatine vir, Girê Spiyê, Serêkaniyê, ji Humsê, ji Lazqiyê, ji Siwêdayê, ji seranserî Sûriyê berê xwe dane Cezîrê. Yanî pir wek dibê barêkî giran e ser rêveberiya xwe ser. Ema munezemat ê ku ku dibên em alîkariya gelê Efrîn dikin yan alîkariya koçbera dikin yanî rastî pir şerm e. Ti alîkarî me ji wan nexwestî rastî bes bi nav em wan dibîsin. Yanî em dixwazin navê wan jî li vir tune bê. Bila bila yanî em qanê zanibin li vir tune ji ber ku nebêjin em alîkarî koçbera dikin. Di dawiyê de daxwazê we, hêviyê we, em derbasî 2026 dibin. Rastî me pir êşkî mezin dît û em 2025 em li pey xwe dêlin û em ber ve 2026 derin. Hêviya me vegerê ye. Hêviya me yanî rojekê roj berî rojekê em vegerin Efrînê. Cî warê xwe, erdê xwe em vegerin Dara Zeytûnê. Hêviya me jî ew e ku di demeke nêz de em we li nava bajarê û bajarokê Darê Zeytûna bibîn. Spas ji bo Televîzyona Rojava. Spas bo we. Gelek spas. Spas. Dem baş mamoste. Dem baş, dem baş. Ser çawa. Dest pê kem te nas bikin. Ciwan Îso, mafnas û berpirsê Mekteba Têkiliyan a Komîta Koçberê Serêkaniyê. Baş e mamoste, yanî salek behsa koçbera bikin, mijara me ser koçberiyê ye. Hem koçberên Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî rastî gelek zehmetiyan hatin. Saleke din li wa zêde dibû, dawiya 2025 an e. Niha em rewşa koçberan nas bikin di aliyê jiyanî de, pirsgirêkê ku dikişînin, zehmetiyên ku dikişînin. Yanî rast e ji xwe ez bawer im rewşa koçberên Serêkaniyê û Efrîn û Girê Spî yanî rewşa wan ji xwe nêzî hev e. Ji ber ku ew êrîşên bi ser van herême dihat di him 2018 Efrîn 2019 Serêkaniyê yanî Serêkaniyê û Girê Spî û piştre em bêjin yanî Êrîşên ser herêmên Şehba jî dihatin. Yanî ew koçberiya a xelkê me yê Efrînê dubare jî bû. Ev jî êşek mezin jî bi xwe re anî bi rastî. Yanî ji bo rewşa koçbera giştî ji xwe ez bawer im her kes dişopîne. Her kes jî dibîne. Him di hundirê kampa de. Yanî em bêjin ji bo koçberên me yê Serêkaniyê ji xwe her kes jî dizane nêzî serê sedî 85 Ji xelkê wê yê resen ê bajarên Serêkaniyê û gundewarê wê piştî ew êrîşî hate kirin ji bajar û herêmên xwe derketin. Ev jî sûcekî mezin bû. Mixabin di bin bêdengiyek cîhanî jî de bû ku êrîşeke rasterast bi ser xelkên resen ê vê herêmê de. Ji xwe ana bêtir xelkê me yê Serêkaniyê di Kampa Waşûkanî û Serêkaniyê û Newroz ya Dêrikê û li gelek gundewarên him Til Temrê him ê Hesekê him Qamişlo jî bi cî dibin. Yanî bi rastî rewşa him a jiyanî rewşek zehmet e. Yanî ji ber ku ev şeş sal derbas dibin. Rewşa van kampa jî bêtir yanî hinek Li kêleka Rêveberiya Xweser ku dixwaze alîkariyên ku ji van koçberan pêşkêş bike û li kêleka wê jî hinek rêxistinên yanî rêxistinên biçûk em bêjin ji bo xelkê me yê hundirê van kampa lê bi giştî rewşa jiyanî tê zehmet e. Yanî him rewşa em bêjin xidmetguzariya giştî yanî û a hundir jî yanî alîn kahrebe, av. Ji xwe meselê avê jî her kes jî dizanî yanî her du kampe jî ava xwe ji xwe ew xeta a ku ji Elokê ji alî Serêkaniyê dihat Til Temir û dihat Hesekê jî ji xwe yanî heta ew melefê avê, dosya avê jî xistin bin mijarek siyasî ew av jî li ser Yanî van herêma qut kirin, ser van kampa jî qut kirin. Ji bo wê jî rewş ne yan giştî ne baş e. Rewşa tenduristî jî em vê jî bêjin. Rixmî ku heyva sorî kurd tê din, rixmî ku alîkariyên ku ji rêveberiya xweser jî tên kirin lê nexweşî belav dibe, nexweşî di nav zarokan de belav dibe. Yanî rewşa tenduristî ji xwe giştî em em vê bêjin rewşek bi rastî Ne baş e, xirab e yanî. Ya duyemîn yanî heta rewşa em bêjin alî civakî di hundirê van kampa jî de yanî malbatek dikare bêje her malbatek perçe bûyî. Yanî hinek di hundirê kampê de ne, hinek ji derveyî kampê ne, hinek li ji derveyî Sûriyê tevayîn. Yanî ev jî di nerîna min de rewşek ne baş e. Ji bo zarokan yanî zarokên ku Gerek li ser li taxên xwe, li ser xakan xwe, li ber deriyên malê xwe jiyana xwe di dibistanê xwe, di hundirê bajarê xwe de, di gundê xwe de. Gerek jiyana xwe jiyanek normal wir derbas bikin lê îro ev jiyana wan jî di bin xeteriyek yanî mezin de yanî nikarin ew zarokên di wan kampa de nikarin jiyanek normal wek zaroktî ji wê jiyan bikin û li kêleka wê jî wek jin jî yanî em vê jî bêjin. Yanî ji bo wê jî ez bêjim rewşa koçbera giştî Rixmî ku guhertinên siyasî jî hatin çêkirin, yanî piştî heştê meha 12 2024 hilweşandina rejîma Baas û guhertinên Sûrî di siyasî jî çêbûn. Yanî her kes gelên Sûrî tev dijî di nav gelên koçber ku ev dosya ku ya yekem ya sereke jî di hundirê Sûriyê digerek bê çareserkirin. Lê mixabin heta roja îro em yanî wek hiqûqnas jî em wek komîte jî em baş dişopînin. Ew niyet, ew cidiyet, ew mesûliyet jî heta roja îro li hundirê ev hikûmeta veguhêz hîn peyda nebûye. Got melefekî wek melefê koçbera ji bazaretên siyasî û û nav em bêjin tedexulatên ji derve serî wek dewleta Tirk bidin alî û ev koçber gerek vegerin. Rixmî soz hatin dayîn, rixmî rêkeftin jî hatin kirin lê di nerîna me de heta roja îro ti guhertin jî nehatî kirin. Ne di herêmên dagirkerî wek Serêkanî û Girê Spî û Efrîn jî û ne rewşa koçbera jî di. Yanî ji bo wê jî yanî ev yanî em karin vê bêjin ev salek derbas dibe, em derbasî salekê nuh jî dibin piştî hilweşandina rejîma Baas ew siyaset hîn dewam dike, ew êşên koçbera hîn dewam dikin û ev jî nerîna me de sûcekî gelkî mezin e yek berî her kesî jî netewên yekbûyî. Û gelek dewletên ên herêmê jî û ên navdewletî jî em vê jî bêjin. Ji ber ku deriyê wek deriyê Tilkoçer heta roja îro maberkê însanî ye, ew jî heta roja îro girtî ye. Ev jî sûcekî mezin. Ya din em timî vê dibêjin, em bên netewên yekbûyî nikarîbûn yanî du sûcên mezin kirin. Yek ku nikarîbûn rê ber van êrîşa bigirin, duyemî jî ku nikar xwedî li koçbera jî derkevin. Fe giştî em karin bêjin. Gerek her kes nas bike ku Sûriye wê derbasî merhelekî nuh nebe, derbasî aramiyekî nuh nebe ku ku koçber venegerin cî malê xwe, vegerek em bêjin bi ewle, vegerek çawa ez bêjim vegerek ku yanî dîsa dubare nebe, dîsa êşê wan û koçberiya wan dubare nebe. Belê hêviya me jî ew e ku nêzîk her koçberek ku di welatê xwe de koçber bûye vegere nav mal û milkê xwe. Gelek spas ji bo te mamoste Ciwan. Spas spas ji bo jî serçava serçava spas. Belê bînerên me ji xwe weke we jî temaşe kir ku me hevpeyvîn bi koçberan re çêkirin, koçberên Efrîn bûn piraniya wan. Me li wa guhdar kir zehmetiyên jiyanî ku dikişînin, her wiha gelek aliyên xizmetguzarî jî henin. Derbarî vêna de niha me berê xwe da navenda Kombenda Efrîn a Civakî. Li wê derê de ku em pirsna jî bikin, bêhtir em agahiyan nas bikin li ser pêwîstiyê wa, îhtiyaciyê wa û berê xwe dane ku da ku ev pirsgirêkên wa bi çi awayî werin çareserkirin. Niha li vê derê navenda Kombenda Efrîn a Civakî rêveberê Kombenda Efrîn a Civakî Rêzdar Îbrahîm Heftaro bi re ye. Dema te xweş be mamoste. Dema we jî xweş be, bi xêr hatine. Gelek spas ku tu tevlî bernameya me bû em ji yekê dest pê bikin. Yanî saleke din li koçberiyê zêde dibe li koçberan em taybet em behsa koçberên Efrîn bikin 2025 bi dawî dibe ew qa pêvajo guhertin çêbû lê rewşa jiyanî rewşa wanî pirsgirêk û zehmetiyan jiyan dikin lê berxwedana wa berdewam e. Me îro gelek pirs ji wan kirin Pirsa herî ku gelekî ew zehmetiyên ku dikişandin di aliyê peydakirina xaniyan de. Dibêjin pirsgirêkê me nî di aliyê peydakirina xaniyan de, di aliyê kirê de acar de, di aliyê ku gelek xwediyê xaniyan ji me re dibêjin derkevin. Yanî ev pirsgirêk rastî ev demeke ku yanî hem çareser jî nebûye û hem jî dewam dike. Bi rastî berî her tiştî tedî ev goçberên Efrîn heyşt sal em pê xwe dêlin, em derbazî sala nehemîn dibin piştî haqa zor û zehmetiyê ku Efrînî tê re derbaz bûne. Ji bo kiriyê xanî ez dixwazim dîrek werim ser vê pirsa te. Me wek Kombenda Efrîna Civakî hinek pêşniyarê me jî ji rêveberiyê re Bakurê Rojhilatê Sûriyê re hebûn. Me got ezme ne tenê ji bo Efrîniyan, ji bo gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê dibê ku vê ezma hel bê. Ji ber çi kiriyê xaniya biha ye? Ji ber ku bajarên me yî heyî niha di Bakur Rojhilatê Sûriyê de 3% bi giştî el edim in. Em car bi car vê pêşniyara me ji belediyê re jî kir, me ji cîhetên din re jî kirin. Ev xwediyê vê binyete li edim kî ne? Xelkê derve rûdinê bajar mezin xuya dike lê ema xanî tê de tune ne. Bajar mezin xuya dike, qismek ji bajarên Qamişlo û derveyî Qamişlo xwediyê xaniyê li derve ne, xaniyê wan kilîtkirî ye û qismek jî mezin li derve ye Bîneyat li vir digire û xweniyat el edim piranî dêrin. Ji ber wê ezmê sekin dertê. Ji ber wê û qismik jî tu bixwazê nexwazê di nav civakê de daxê tu dibêjî civak di civakê de demekî her tiştik heye. Tu dibêjî civak qismik jî bê damîr bê wîjdan bi kar dikin, xaniyê xwe buha dikin. Yanî eva di giştî de Bandorê xwe li ser goçberên Efrîn û Serê Kaniyê û Girê Spî zêdetir dike ji ber ku ev bi cilê xwe derketin. Ti mal û milkê vana li vê bajarana nînin. Ji ber wê bandorê xwe dîrek li ser me Efrîniya zêdetir dike û Efrînî bi rastî piranî Efrîniya di ezma xanî re derbas dibe ji xanî bi 100 dolar ev goçber nikanê bide. Belê di aliyekî din de jî meselê rêxistinên mirovî yanî munezemat. Di aliyê munezemata de me hevpeyvîn koçbera re çêkirin. Dibêjin qet me re ne alîkar in. Dibêjin ev munezemet tenê bi nav in. Tu destek û alîkarî. Heger ew alîkarî jî hebe besît e têrê nake. Yanî li kêlek rêveberiya xweser. Rêveberiya xweser li gorî îmkanê xwe derfetên xwe yanî koçber in hejmar gelek e. Pirsgirêka va rêxistinên mirovî na heta niha dewam dike. Di vî alî de we hewldanê xwe çi kirin, we tekmîlê xwe di vî alî de nirxandinê we çi ne? Bi rastî ême Efrînî ya qedera me wisa ye berî her tişkî ku em tim vistanê goçber bibin. Ji Helebê goçberkirina vê piranî vê gelî vistanê bû, ji Efrîn vistanê bû, ji Şehbe jî eynî wext di vistanê de hat goçberkirin. Erê hinek gelê herêmî hemû bajarên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê îmkaniyetê heyî li kêlek Efrîniya sekinîn û rêveberiyê xweser dawê ku em goçber bîn ji Şehbe em derbazî milê wî alî Şerqî Firat bûn eynî wextê de hikûmeta Sûriyeyê ket di eynî wextê de şerekî pir mezin dewleta Sûriyê bi ser Sed Tişrîn û û Minbic û yanî Kobanê şerekî pir mezin li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê çêkir. Alîkariyên ku saziyên navnetewî dibin alîkar nîn yê giştî tenê hinek munezemetên vê re dibên hundirî îqlîm yanî ê ku heyî ew jî biçûk in têrê nakin îmkaniyetê wê munezemetna jî biçûk in. Ên navnetewî wek UN wek munezemetên heya niha bi şekilekî fermî ne goçberên Efrîn tebenî kirine ne goçberên Serê Kaniyê tebenî kirine yanî hinek rêveberiyê xwe ser îmkaniyetê xwe yê heyî dibe alîkar û gelê herêmê ê xwêrxwaz bi îmkaniyetê xwe yê heyî dibe alîkar derveyî wê Ti kes bi goçber re nabe alîkar, goçber di zehmetî herî mezin de jiyan dikin. Belê Rêzdar Îbrahîm di dawiyê de xwestekên we yanî em derbasî sala 2026 an dibin weke Kombenda Efrîn a Civakî îhtiyacê we bi çi heyî xwestekê we? Yanî di dawiyê de dixwazim vê bêjim xwestekê goçber a daxê tu dibêjî goçber, goçber xwestekê xwe bi her tiştekî heye. Di dawiyê de ême ji bo me vegera Efrîn, îtîfaqiyê da Azarê ku çêbûye em çawa vegerin? ser mal û milkê xwe, çawa vegerin cihê bav û kalê xwe jiyan bikin û em bangî munezemên navnetewî dikin ku kanibê rolê xwe yî însanî, rolê xwe yî mirovayî bilîzê, xwedî kanibê li vê goçberna derkeve, ev goçberna ji vê pirtir perîşan nebin. Hêviya min jî ew e, demeke nêz de çi koçberek got welatê xwe de koçber bûye vegere nav mal û milkê xwe. Gelek spas ji bo te Rêzdar Îbrahîm Heftaro, Rêveberiya Kombenda Efrîn a Civakî ku te derfet da me ku tu tevlî me bibe û em hevpeyvînekê bi te re çêkin. Gelek spas. Spas ji bo we jî spas. Belê bînerên me, weke we jî temaşe kir, me serdana koçberan kirin. Li bajarê Qamişlo, navendên ku li wê derê dimînin, me hevpeyvîn bi wa re çêkir, me li wa guhdar kir. Pir zehmetî hene, pir astengî hene, pirsgirêk hene. Lê herî girîng ew e vegera bi ewle. Ku vegerin nav mal û milkê xwe, bi zarokên xwe, bi mezinê xwe, karibin li nav xaka xwe jiyan bikin, jiyaneke bi azad, jiyaneke bi demokrasî, lê a herî sereke ew e ku bi serbilindayî ku karibin vegerin nav bajar û bajarokê xwe. Xwestekê wan jî hebûn, me serdana Kombenda Efrîn a Civakî jî kir, me Çi aliyên ku destek û alîkarî hebe, çi ku pirsgirêkê wan î tên jiyankirin di aliyê civakê de jî me ji we re pêşkêş kir. Em digihêjin dawiya xeleka xwe li vê derê bernameya me ya Dorbîn ta heftiya were xelekeke nû bimînin di xêr û xweşiyê de.